Destpêkê 4 Nîsanê li Rêber Apo em pîroz dikîn. Piştî wê li şervanên azadiyê û gelê xwe şeref em pîroz dikin. 4 Nîsanê ji bo me Kurda cihê pir girîng e û ji ber ku Kurd bi rojbûn û serokatî ve xwe nas kiriye û dest pê kiriye. Ji bo jinan jî 4 Nîsanê girîngiya pir mezin e ji ber ku kesê maf dayî jinê û cihê jinê gel xebatan ku leşkeran cih kirî Rêber Apo ye. Em wek jin 4 Nîsanê ne tenê di fîzîkî de digirî dest ji ber ku bi jidayîkbûna Rêber Apo hem azadiya jinê hem jî fikrê xwe yanî xwe bike pêş û ji bo azadiya xwe keda xwe bê dîtin karê xebat dide meşandin. Ne tenê fîzîkî em digirî ji me jî de jî ji ber ku jin xwe astekî pêş xistiye û ji bo vê jî ked û karên xwe xebatên xwe dide meşandin û heya azadiya xwe ya giştî jinê ne tenê jinê Kurd giştî jinê bi dava kirin û dimeşînin û taybet 4 Nîsanê ji bo jinan gelê girîng e. Di heman demê de ne tenê deverên ku Kurd lê hene, li gelek dewletan, li gelek cihên cudayên ku hîç navê Kurd û şoreşê nebîstîn jî niha jî jin jiyan azadî wê peyvê bi kar tînin û ev jî saya serokatiya me ye. Di wargehê de dema dibîstan hatin avakirin ji wê heya niha 4 Nîsanê weke festîval em digirî dest û ji çanda giştî û çanda werzîşî me da dest pê kirin heya niha berdewamî je. Ev çand ji bo zarokan hem 4 Nîsanê girîngiya 4 Nîsanê ji bo me Kurda ji bo cîhanê girîngiya wê û ji bo ku çanda me bi xwe me êxistiye nav de û weke festîval hatiye bicihkirin pê pêş bikeve û wateya 4 Nîsanê û serokatî û gelê bindest em bigire dest û me pêşxistiye festîval. Di heman demê de 4 Nîsanê ji bo zarokan girîngiya pir heye ji ber ku zarok pêşeroja me ne û di hêla serokatî naskirinê de û çanda xwe naskirinê de ji ber wê festîval hatine bicihkirin 4 Nîsanê de hem girîngiya 4 Nîsanê ji bo rêbertî û hem çanda me û pêşeroja me wê belî bikin ji ber wê çendê ev festîval hatine bicihkirin û hêcana ku di navbera zarokan de çêbibe xwesteka wan ya çanda gelêrî çanda me ya berê û xwesteka wan ya şoreşê xwesteka wan ya azadîxwaz yanî ji bo Rêber Apo hem gelê xwe hem xwişk û birayên xwe yên çiyayan de şer dikin vê şoreşê dest pê kirin û berdewam dikin ew hêcana wan di nava zarokan de çêbibe û hem di aliyê serokan nasîkirinê de jî ev çanda me pêş bikeve zarokê me yanî serokatî nas bike û pêşeroja xwe pêşeroja civaka xwe bide berdewam kirin û yanî pêşerojekê ronîtir ji xwe re bidin avakirin ev festîval ji bo hêcana zarokan hatiye pêkanîn. Em festîvala 15mîn ya îsal ji bo 4 Nîsanê xebatên xwe ve heyveke em dewam dikin di 21 Sibatê de fermî dest bi beşê werzîşiyê futbolê me dest pê kiriye. Ev amadekarî heya yekê Nîsanê wê berdewam ke beşê werzîşî hinek qediyanî jî yên dî berdewam in. Wê 2 Nîsanê weke fermî beşê pêşengehê bê vekirin, açılış bê kirin. Wê beşê wêne û makêtan wê bi encam bibe û sêwî Nîsanê jî beşê werzîşî yê we wê bi dest pê kirin û bi dawî kirin. Wek din 4 Nîsanê jî wê bi fermî 4 Nîsanê wê bê pîrozkirin û ji bo 4 Nîsanê û hêcana zarokan wê pasta bê birîn û beşên werzîşiyên çandî bê kirin û wê 4 Nîsanê bi fermî bê pîrozkirin. Em jî wek qada perwerdê tişta ku hatî pêşiya me me daniye ser milê xwe û herî zêde qada perwerdê ev kar daniye ser pişta xwe û zarok û mamostayan ev xebat da meşandin û hê dimeşe jî wê heya 4 Nîsanê jî berdewam bike. Di 4 Nîsanê de rastî hêcana zarokan pir e. Mesela dema beşê werzîşî hatin gotin û ew dikirin ew hêcana zarokan zêdetir bî. Beşê werzîşî de pir hêcana wan zêde bî û ji bo pêşxistin yanî pêşketin û yekemîntî duyemîntî dibistana xwe serê xistin de pir hêcan girtine û ji bo vê jî gelek xebat û kar dane meşandin te bivit ji bo beşê werzîşî xebatên ku meşandiye ve qederê heyvîke. Her roj diçin dibistan û karê xwe dikin û rêve dibin. Ji bo wê ke gelek ked û xebat dane meşandin. Hêcan wan gelek zêde ji ber ku çarê Nîsanê ji bo wan taybetî ji bo zarokan girîngiya wan pir e. Çawa ku em rojbûna serokatî wek zayîna xwe, zayîna gelê Kurd em dibînî, wek ku zayîna gelê bindest dibînî, divê em îsal bi encama serokatî rizgarkirine bi dawî bikîn. Ji ber tecrîkek gelek mezin ser serokatiyê ne wek her sal diye. Divê em xebatên xwe, karên xwe ne wek her car dî bikî. Divê em zêdetir bikî û zêdetir destê hev bigirî ku em ne nivîn, ne xwînîş divê em serokatî îsal û salek din jî çarê Nîsanê serokatî gel me nîv me de em pîroz bikî. Ji bo serokatî, ji ber wê çendî divê em xebatek boş û destê xwe bidin hevdu, taybet kurdê şeref destê xwe bidin hevdu û xebatên xwe karê xwe pir zêdetir bidî pêş û zêdetir xebat bikîn ji bo îsal bibe dawî ji ber ku tecrîdeke gelek mezin li ser serokatiya ve çend sala xebera me yanî Ti şêweyî, ti agahî ji serokatiya min nagirîn, tenduristiya we çawa ne, rewşa we çawa ne. Ji ber wê çendî divê îsal bibe sala dawî ya serokatî di zîndana de çar dîwara de. Ji ber wê çendî divê em serokatî bi fîzîkî, bi bedenî, bi hizrî hemî şêweyî em rizgar bikî û azad bikî bênî nav xwe de çarî nîsanek dî em bi hev re pîroz bikî û çawa ku serokatî zayîn û serokatî Bi destpêkirina me, bi destpêkirina jiyana me ke nû me daye destpêkirin, divê xebatên xwe pêşdetir bivî û çawa ku niha dinya kurd nas dike, cihê ku ti cara şoreşê nebihîstî niha wek jin jiyan azadî dipeyve û çawa ku cihê şoreşê nezanî niha navê kurd dizane, serokatî dizane, divê em bi wê astevî ku serokatî îdî em derê bêxîş çar dîwaran Û azadiya serokatî azadiya gelê Kurd e. Azadiya hemû Kurdê bindest û hemû gelê bindest e. Ji ber wê çendê, ji ber ku em xwe azad bikî destpêkê serokatî azad bikî, jiyanek nû bi davekirin û êdî peyva Kurd bikî resmî û Kurdistanek nû û azad bi davekirin. Cejna rojbûna roj e, çarê heyva Nîsanê, zayîn û hem nû roj e, şadîman û şahî ye. Cejna rojbûna roj e, di sînga asîman de, stêr û heyv û roj e, li rûyê bejna zemîn, nû bihar.